همه haberê xwe bidin mehserta Mêrdînê bi hevkariya walîtî qaymeqamî şarederiya Mehsertê û xêrxwazan li 5 gundan avahiyên civakî tên çêkirin. Li gundê Taqê bi merasîmeke taybet û dayan hemê avahiyên şînê jî hatin dayîn. Giregirên navçe û walîtî tevlî merasîmê bûn. Bi şiyara li her gundekî tesîseke civakî dest bi xebatan kirin. Di vê çarçoveyê de li 5 gundên Mehsertê avahiyên civakî têne çêkirin. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Li gundê Taqê bi merasîmeke taybet û bi dayan hîmê avahiya şînê hate danîn. Girêgirên navçe û welatî tevlî merasîmê bûn. Taqê em taziye ve sosyal aşamalarını hemşirdikin. Bu desteka Mardin Valisi, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, ekip avan, kaymakamime, vatandaş etme hem tevde buvana hem ve hizmet ana yaşamalarını hemşirdikin. Hizmet ama araksız devam ediyor. Hem merkez hem kırsal ayrımı hem tinler bana. Gundî bi vê projeyê gelekî kêfxweşin û spasî rayedaran kirin. Tiştê wilo xêrlî ewil avê sayîn belediye başkanê me jî kê gerçekten jî kê destek jî keşmer derketin. Walî, kaymakam û bütün ev insanê golvedekê şoğulin hem gişan dikin em teşekkür dikin. Ji bo vê yapıya me belediye başkanê me Hüsamettin Altun'a, kaymakamê me, waliyê me em teşekkür dikin. Ji bo destek ver derketin. Ev yapî ji me re gelkî önemlî bû. Ev proje bi hevkariya walîtiya Mêrdînê, qaymeqamî, şaredariya Mehsertê û xêrxwazan tê birêvebirin.